Bo cara yekê platformeka pilebilind ji berpirsên rêveberiya Amerîka di guftûgoyekî rasterast de li gel gelê Sûriyê li hundir bi rêya înternetê, vîdeo online, tê lidarxistin. Duh roja Înê civînek di navbera berpirsên pilebilind yên welatê Amerîka û hejmarek mezin ji gelê Sûriyê yên ku li hundirê Sûriyê dimînin, bi awayekî rasterast bi rêya înternetê hate girêdan. Ew guftûgo derbarê sizayên yasaya Sêzer ya ku ji aliyê Amerîka ve li ser rejîma Sûriyê hatî sepandin, hate lidarxistin. Herwiha kesên beşdar pirsên xwe derbarê yasaya Sêzer û bandora wê ya aborî li ser gelê Sûriyê arastî wan berpirsan kirin. Di civînê de bêhtir ji 1000 welatiyên Sûriyê beşdarî kirin û pirsên xwe derbarê yasaya Sêzer ji rêveberî û berpirsên pilebilind yên Amerîka kirin ku hejmarek mezin ji kesayetiyên rêveberiya Amerîka, herwiha kesayetiyên Sûriyê li derve û hundir jî beşdar bûn. Ew kesayetiyên beşdar di civînê de ev ne: Joel Ribon cêgirê Wezîrê Derveyê Amerîka, Ana Morris cêgira Alîkarê Wezîrê Wizeya Amerîka, Enwer El-Bunî Navenda Sûriyaya Lêkolînên Yasa li Almanya, Ranya Qeyser berpirsa cîbicîkirina xwebexş ya dengê gelê Sûriyê bibihîzin li Amerîka, Eymen Ebdinûr ji Sûriyon Krîstiyan ji bo aştiyê li Amerîka û Îbrahîm Qasim rêveberê cîbicîkirina Grûpa Doseyên Qeyser û berdevkê fermî yê bi navê wênegirê leşkerî Qeyser û Samî li Berlînê. Û biryar bû James Jeffrey şandeyê taybetê Amerîka ji bo Sûriyê jî beşdarî di civînê de kiriba. Lê Jeffrey di guftûgoyê de amade nebû. Sizayên yasaya Sêzer ya Amerîkî li ser rejîma Sûriyê û berpirsên wê hatî sepandin, ku navê 39 kesayetî û keyan û kompanyan li xwe digire û di serî de navê serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed e, di 17 meha Hezîranê ve ketiye di warê cîbecîkirinê de.